هەڵسەنگاندنی ئێوە بۆ پەیامەکەی ئۆجەلان چی بوو؟ پێشێکی gelek spas بۆ mêvandarîya spas بۆ ev derfetê ku daye em jî bîrûbûçûnê xweman derbareyê angawazê Jelan pêşkêşê rayê giştî bi taybetî pêşkêşê Rayê Kurdistanê bikin. Bêguman em pêşwaziya ev bangawaza Öcalan dikin bo çekdanînê. Herçende bu PKK tiştî nû verjî li belê bo siyaseta Kurdistan bi giştî tiştekî nû niye. Bo numune Partiya Rêxistinên Kurdistanê li derveyî PKK karim bêjim 25-30 sala her basa vê yê dikirin, bangawazê vê yekê dikirin, digotin PKK êdî şerî çekdarî zararê digihîne bu doza Kurdu Kurdistanê. Baştır e şerî çekdarî dayînin û divê PKK bizane ku çi gavê PKK agirbes îlan kiriye û giringî û bayek daye bo xebata legalî demokratîk hingî bîrûbûçûnê PKK li nav gel de pirtir belav bêye. Bingehê PKK katê aşîtî û azadî û katê agirbesê de bihêztir bûye. Ev tişte her tim aliyên partiya me partiyên din ew ê aliyên Kurdistanê ku bilî PKK bûn evana îna daanên gorê û herwa hikûmet Herêmê Kurdistan li sala notî yekê we her daxwazê xazyarê ew ye ku Pirsa Kurd li Kurdistana Türkiye, Bakurê Kurdistanê bi rêka diyalog û bi rêka aştiyane were çareserkirinê. Yani hinde dur neçin. Yani sala 2013 ku ev guftugû beyni PKK û devlet dest bikir Kak Mesut Barzanî û hemî aliyên siyasiyên Kurdistanê piştgirî ev kir. Bigre Kak Mesut Barzanî mesuliyet helgirt bu pek inana kongrey netevîn içtimanî yani la bareva çi keması hükümet Herêmê Kurdistan yani Kak Mesut Barzanî û Partiyên Kurdistanê ne bu ya ji bo nû jînîne yani ev halvest ji bo nû nîne li belê ev halvesta hingê li hinek sedemên navnetevî û navxweyî û navşeyî ve diyara PKK goyê xwe nedaye ev ro gehiştiye vê noxteyê ku PKK jî êdî ez hêvî dikim li zirûfê Kurdistanê û zirûfa navçeyî û zirûfa navnetevî tê gehişti be ku êdî wextê çek çûye êdî roj roja diyalog ye, roj roja nermî nûhandinê ye, roj roja cext kirin li ser xebata demokrasî û aştiyanê ye. Bi nerînî to PKK çekdabinê xwe hilweşanê to? Hêvî dikim. Hêvî dikim ku goyê xwe bidete Erdogan, goyê xwe bidete Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan, daxwazê Abdullah Öcalan cebecî bike. Hindek nişane heye ku hindek nişane heye ku ev ragiyandina ku li Qendelê tên ragiyandina ku li dervayê welat tên wan nîşan dide ku PKK bi gotina Öcalan bike û hêvî dikin û pêşwaziya ev ê yekê dikin îca min hal kirin û belav kirina PKK ev karê wan e lê ev bi xwe dizanin û kongre çi biryarê dide ev bi xwe dizanin lê divê PKK tê bige ku êdî katê şer namaye katê çek namaye çekdarî namaye zirar digihîne bo keşeyê Kurd ne tenê bi Kurdistana ve Kurd zirar digihîne bo êre biyanî dide destê devletê Tirk êrişî Rojavayê Kurdistanê bike biyanî dide destê Kurd êrişî Qare bike êrişî Qendelê bike ev nemîne ev ji bo hemî seranserê Kurdistanê qazanceke em li ber vê em pêşwaziyê lê dikin.